Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xweşhalîn careka dî em wîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz, xeleka bernamê bi zelalî vê carê dê li ser xwandina zankoyê bîtin. Em dê çi bêjîn? Em dibêjîn erê ev e hinde sal e zanko karê xwe diket. Mamostayê zankoyê, diktorê zankoyê, avahiyê zankoyê, ew mesref û ewê hemî tête kirin. Miletê me yê Kurd li dîf wî mesrefî û li dîf wê îltîzama bo zankoyê hatiye kirin em çi mifadar bûn? Zanko çi çêdiketin? Hizrên vekirî û saxlem û dirust û akademî çêdiket yan zanko tenê hindek wereqa çêdiket û navekî li ser nivîsît filankes kurê filankesî te bawername wergirt. Kesan dema li zankoyê derdikevît tiştekê çêdiket vekolîne navê wê. Erê ew vekolîne xelkê me çi mifay lê wergirît? Erê çend dîv çûna wê vekolînê tête kirin? Erê zanko bo hindê ye ku ez qat û rîbat û torombêlên xûnîşa xelkî bidem yan jî zanko bo hindê ye ku ez merîfet û zanînê li wêrê werbigirim. Hejmareka dî ya pisyarên wekî va heger Xwedê emir da me û dem jî da me dê digel diktorê zor hêja Diktor Salim Casim hêne giftûgû kirin ku ji diktor û mamostayên zankoyê ye izna Xwedê dê ev babete hête gengeşekirin mêvandariya cenabê diktorî. Diktor tu gele bi xêr hatî ser sera serçava. Spas bo we. Zor zor spas. Diktor em bêjîn xwendina bilind û tiwîjînê zanistî yan vekolînê zanistî. Xwendina bilind ewilî em zanîn piştî şeşê amadeyê dibêjine wê xwendina bilind. Tiwîjînê ez bo çî dê li vê îbarê dest pê kem? Çinku navê wê ev heye. Her êk em da bizanîn baş e. Tiwîjînên zanistî. Zanistî ne ew ê li dev me derdikevin. Tiwîjînê zanistî. Yanî wekî ereb bêjin isim ela musema ye. Berî em biçine babetê rast min vê pîçekê pênaseyeka Kurd ya ya bi sanahî bo bo zankoyê bikin. Da kutir em biçine nav babetê de. Zanko wê wateyê digehînîtin ku pila helî herî bilind ya fêrbûna zanistî ye. Belê. Heve wekî pênaseyeka Kurd da biçîka bi sanahî ye. Pila herî bilind ya fêrbûna zanistî ye. Zanistî ye ku tu bişêyî paşerojê guherîna çê bikey, pêşkeftinê bikey hemî buwara da. Hemî buwarê buwarê jiyanê da. Em nabêjin buwarekî bi tenê bigîn, hemî buwara da. Anî zanko berheviya amadekirina mirovekê sax û saxlem ketin bo civakê. Ev e wek wek pênaseyek bo bo zankoyê. Bes zankoyê di me yanî heke em sekinê bi şêweyekê giştî eva te behs kirî yanî xwendina bilind û twêjîneweyê zanistî yanî ez dibêjim xwendina bilind dirist e xwendina bilist Xwendina bilind ya ya tê de xwendin bes twêjîneweyê zanistî ew ez yanî hizra min û piştî yanî ez xwe li zankoyê me û ez dibînim belkî ev e heta deh sedê bît kêmtir bît zêdetir bîtin twêjîneweyê zanistî çunkî me rastî gelek Em bijîn giringî bi vê ewê diya hinda giring nayête dan berovajî zankoyê dî. Gelek giringî. Kî zankoyê Hema ev zankoyê em ê dibijin yêt Ewropî yêt ev dewletê pêşkeftî ne em bijin cîhana sî ev cîhana ya Ewropî ye ya cîhana Emrîkî ye cîhana dewletê Sovyeta berê ne ku evana giringiyeka geleka taybet dene Têjînê zanistî. Gene dene hema zanistî bi şêweyekê giştî û zanist wateya wekî me gotî zankoyê didetin. Ev em mixabin yanî rast e me xwendiniya bilind ya hey me xwendina bilind ya hey me zankoyê diheyn bes me zanist ku em em bêjîn em girîngiyê dideyne zanistî vêca çi wek wek menhec jî Û çi wek twêjînewe jî evel astê pêwîst nîne. Mixabin doktor cenabê te dibêjî deh sedê yan kêmtir. Baş e ew ên em bêjîn wezîrê xwendina bilind, serokê hikûmeta evêt êk dîf êkê hatîn û çûyîn, piledarên mezin ên vî welatî. Erê hest bi vê çendê nakin ev xala û sala waza cenabê te gotî yan jî hema. Hizir dikin tiştekî gelekî perfektê çêdibît. Sal bi salê texeruca zankoyê çêdibît wekî ku berî çend roja me dîtî yanî. Baş e ev hemî kese û ev hemî xûle hatin û çûn. Boçî çareseriya vî babetê wisa mezin nehate kirin? Çimkû tu herê dixwînî, tu herê behfekî çêdikey, tu herê etwasî, tu herê mesrefê xwe dikey milet. Baş e bû bû encamê wisa. Bi rastî jî eke em sehkê nêbe wek em xwendin me behsê berî vê gavê behsê menhec jî kir. Bes em em behsê te behsî vê gavê em bijîn. Layenê peywendîdar Layenê peywendîdar û ka çi peywendî êkê ve hatin. E belê û ev tuêjîneweya zanistî an jî em bêjîn vekolîna derçûnê ya derçûnê eva em dikeyn. Behs ilmî. Behs ilmî. Ev behsê ilmî yanî dîsa jî heke em vegerîn û lê binêrîn ez dîsa heke ez bêjim 110 belkî gelek e. Bes ez dibêjim 110 ji pindê ne ku mirov şêtin bêjîtin ev e wek vekolînek vekolînek ya baş e. Ev e bibîte em bêjin bingehek bo bo her tiştekî bît bo ew bo ew vega meselen ez heke ez beşekî bigirim Taybetî ez dê ez min nevête yanî hindek nava bînê man hindek tişta bînim de nebîte ew em dê ez dê bêjim meselen X X beş li zankoyekê qutabî diêtin dibêjinê sala çarê te vekolîna derçûnê te ya hey. Qutabî dê çît sehketê sîkê li bazarê ka ji derve ka kîj babetî wî bûyê bi sanahiye û bê zehmet di wî babetî amade ketin, vija amade ket berî wî hinde hevaletî ev babete çêkirbîtin yan hindekê teyndê harîkariya wî ken dê bi xwe bijîtin eve babetê min e. Meselen ez hez dikim vî babetî bikeme vekolîna min a min a derçûnê. Û Minaqişê dê ser wî keyn. E, dê minaqişê ser wî keyn. Ev tişte yanî ev eve gelek çêbû yanî meselen ew beşê eslê piştî hingî em rêçine xwarê me eve qebîl nekir. Me gotî ne. Mamosta dê hindek vekolîna, hindek navûnîşana. Bo te destnîşan ke. Destnîşan ketin. Tu dişê bi xwe yekî jê bigirî. Tu dişê yek ji vana bi xwe jê bigirî û heqê te nîne tu bi xwe em bêjin serperiştiyarê xwe jî wek mamosta tu bi xwe destnîşan key. Ew lîjneka zanistiya hey. Ew dê bo te ew dê destnîşan ketin. Teqrî ez çim bêjim pîçekê me guhorînek li vêrê kir. Me guhorînek li vêrê kir. Bes qutabiyê me bi şêweyekî giştî nehatiye em bêjin nehatiye amadekirin ku li qonaxa çarê bişêtin vekolîneka ciwan ya serkeftî pêşkêş biketin ku Zanko, yanî em bêjîn beş, zanko, kolêj û civak jî mifayê jê bînîtin. Ev vekolîne dê hête kirin, dê piştîngî dê talebe nacih bît û dê çît û dê ev vekolîne salekê, du sala, sê sala qismî bît û piştîngî dê dê havijin. Yanî toz kevîte ser. Dê toz kevîte ser û dê dê havijin. Yanî çi mifa jê nayête wergirtin. Berova jî Berova jî em bêjîn zankoyê dî, berova jî em bêjîn dezgehê dî yê zanistî ku her vekolîn yanî vekolîn wateya tiştekî here bilind, tiştekî bilindê zanistiyê ku te pirsgirêkek ya heyî ev pirsgirêke çi pirsgirêka em bêjin ya civakî bît ya aborî bîtin ya siyasî bîtin ya ya her her tiştekî bîtin ya Tu hindek çareseriya bo vê pirsgirêkê digerî. Tu vekolînê li dîv dikey. Kêşeyek û hey tu li dîv çareseriyê digerî. Çareseriyê digerî dibêjî heke hosa ye hosa ev e hosa hosa ye tu destnîşan ke piştîngî tu çareseriyekê wê dibînî. Û ev e wateyê digeyîntin ku te tiştek kir. Te tiştek kir ku piştî hingî pêwîst e hindek dezgeh hebin, hindek layen hebin vî girîngî werbigirin û li dîv biçin. Bes mixabin Li vêrê me ew nîne bes li welatê dî ev tişteyê hey. Ji ber hindê jî em heke em sehkeyne li welatê dî girîngiyeka taybet bi zanist enî em bêjin vekolînê tê te dan. Babetê vekolînê. Enî bo nimûne ez heke ez behsê Almanya bikim çimkî min li wêrê axandî. Min bekalorîst û master û doktora min li wêrê xwendîn. Heke mirov çîtin em bêjin Qonaxa yekê li zankoyê li wêrê dixwînîtin. Îmtîhan û ev nebûn hema yekser. Vê tu vekolîna binivîsî. Yekser vekolîn bûn. Yanî babet mamosta dê bo te babetî bêjî, dibêjîtin babetê min eve ye. Her redîf çûnê ke. Babetê min eve ye. Jêderê vî babetî jî eve ne û ez min ez dibêjim meselen min 15 dersêt heyn eve eve babetêt her 15 dersan e û tu divêt êk ji vana bi xwe jê bigirî û di van şeş heyva de bo min vê vekolînê hazir key. Vê vekolînê hazir key. Û ew bîte serperiştiyarê te jî. Berî hingî jî dersê de tu dê êy wî babetî bo şerh key. Wî babetî ka te çawa dîtiye, te çawa şerh kiriye dê min dê em bêjin danûstandin serê te kirin. Dê danûstandin serê te kirin ka em bêjin poxtê wî, ew ê dê wî, verêja wî dibîte çi digel ku çend çendîn cara çendîn cara tu digel mamostayê xwe rûniye xwarê Piştî hingî dê vekolînek derkevît, ew vekolîn dê çî? Dê her yanî kêmtirîn tişt dê em bêjin pertokxana zankoyê hebîtin, pertokxana beşî hebîtin ku qutabî û belkî mamosta jî dê faydeyî ji wê vekolînê bînin. Ew gelek vekolînê hene bica çine di biwarê dî de, çine bo dezgehê dî diçin. Ew vekolînê pês hatine kirin. Ev ê pês, ev ê baş, ev ê dî. Belê bica Ev e yanî em bêjin zankoyê cîhanê yê pêşkeftî yê pêşkeftî te fêrî vekolînê dikin her ji roja ewil. Em sala dî maye Em sala dî maye dê dibêjin ê teban qutabî wî wextî bi rastî nizanîtin ew nizanît girîngiya vekolînê çi ye û wî ew fêr nebûye wî ew wext nebûye bi ceşnîka bihêtin şeş heyva de heft heyva de heşt heyva de bo te vekolînekê çêket ew jî Em li dîf ew em bêjin ezmûna min gel qutabîya qutabî meselen ez dibêjim serê salê min çar qutabîyê tên dê vekolîna derçûnê li dev min kem. Çar qutabî min ê tên adeten çar in, sê ne, pênc in. Her mamostayekî hindiv ber dikevin. Bawer bike heta hindeca heta heyva dîmayê jî ez nayêtin. Yanî ez li dîv geriyam ka tu bû nayî, ka were da bo te pêkve şol keym, bo te strakçerê karê te danim, ka dê çawa bîtin, ka çawa nîne. Nayêtin, dîmahê dêtin. Yanî bi taybetî jî di van du salê dîmahê de ji ber van eva koronayê, rewşê koronayê me qutabî belkî carekê dîtî. Hema dîmayê hatî gotî ev e vekolîna min e. Yanî çi mecal tê de nebûye ku ez ew serrî nexarê li ser babetî em ew keyin û ez li dî ez wextê ez sehtê me vekolînê teban bisporiya min e ez zanim meselen ev vekolîn e ya ya çawa ye ez zanim ka ev melûmat e barabtir ev melûmat e ev zanyarî ye ji kî ve înayne yanî mirov şê dibêjîtin 70% yê dizîne. 70% kopî pêsteke ya ji erdekî wergirtî ya hîna navekê navê xwe yê dana ser û dedef me. Belê. Doktor, pisyar li vêrê xwe ferz kir. Cenabê te dibêjî copy paste pisyar her ewilî her eve bû. Û berî nûke jî hemiya herî gotî copy paste. Bes heker em seh kênî jî berdewam xûlêt derçûna qutabî xwêndkara xwendevana yê derçin. Em ê dibêjîn zankoa filanî eve xûla hindê zankoa filanî dir eve xûla hindê. Baş e. Wextê yên wekî cenabê te zanin ku eve copy paste e. Fer û ferza wê gavê çi biket? Yanî Meqûl e wê gavê bît ez wê gavê bêjimê belê eve min muwafiqe ser kir û temam bila biçît yan jî ez wê gavê wî birawestînim û wî diyar kem xalek, du, sê, çar me berî nûkeyê te ewê ku ku te kopî pêst kirî me 40 nisxa wî ya eslî nekiriye tu kopî pêstê bû mitîniye çi? Em bo çi welê nakin diktor? Vê vê pisyarê yanî em bijim du çiq jê diçin. Belê. Çiqek pêwîst rastî girêdayî sîstemê ye, sîstemê xwendinê bi şêweyekî giştî. Sîstemê xwendinê ez dê çawa şim qutabiyekî serkeftî çêkem. Çêkem ew rastî ew ew em dibêjin ji baxçeyê zaroka dest pê diket. Ji baxçeyê zaroka tu dest pê dikey tu sîstemekî programekî bo danî û hêdî hêdî têtin heko tête zankoyê yê avakiriye yê avakiriye yê dirist e yê dirist e. Em bo çi dibêjin meselen me wezareteka heye wezareteka perwerdê. Belê. Perwerde yanî wateyeka dî digehînî te. Belê. Yanî ev qutabiye Vê perwerdekirin. yê hatiye perwerdekirin şemîla ew e hatiye perwerdekirin. Ev perwerde vija çi perwerde zanistî bîtin ya exlaqî bîtin ya danûstandinê bîtin ya helsokewta bît hemî layana bi xwe ve digirîtin. Mena wê heko ev qutabiyê heko tête zankoyê vê tiyê temam bît, yê dirist bîtin. Bes me ew qutabî nîne. Ev qutabî vê gavkî tête zankoyê me ew qutabî nîne. Yanî qutabî me dê qutabî bû me din ez yanî ez ga ez dê gazindekê kem. Ez nabêjim yanî ku hemî qutabxanê di me xirab in an hemî mamostayê di me xirab in an ew in. Bes qutabiyê me yê fêr kirî Te dê melzemekê de tê bo salê hemiyê. Ew pertûka hinde ya kiriye melzeme. Ya kiriye melzemek, ev melzeme 40 sefhe, 50 sefhe. Û mamostayê gotiye filan û filan giring e. Ev e ya giring e, ev e ne a giring e, vê ji ber ke, vê ji ber neke. Melzemê jî bo wî gelek tiştê lê daye. Û ev şêwê vê gavê yê pirsyara, ev şêwê pirsyara li îmtîhana tê de kirin, li ezmûnê dîmayê tê de kirin, ev ne şêweyekê zanistî ye. Rastî ne şêweyekê zanistî ye. Qutabî dê bo me êtin, Qutabî neşêt rêzeka dirist bêjît. Rêzeka dirist. Dihête zankoyê neşêt rêzeka dirist bêjît. Neşêt rêzeka dirist ya ew ê dî boçona xwe bêjîtin. Yanî ev eve girifteka ya mezin e bi rastî. Qutabî diêtin yanî em ê çavê xwe em ê dibêjin çavê xwe kore dikin. Çavê xwe keve kore kirin. Bes sehkemê ev şim xetê wî bixwînim. Ez neşim xetê wî bixwînim yanî hindê nexweş e. Ev vî qutabî nenivêsiye. Wisa yê fêr bû nenivêsiye. Vê êcar vê dîma heye ema tu bêjî erê an ne erê an ne pirsyarê te heye erê an ne bin. Heke em yanî berawirda va qutabiya bi qutabiyê di berî 20 sala bikin ê 30 sala. Yanî erd wekî em dijîn erd û esman jê Tamam doktor bes em bêjîn em pêş keftîn em bêjîn ev e zemanê lezê ye û hemî tişt kefte ber destê me. Boçî em ê di hindek tişta de pêş keftîn ku ev e xala cewherî ya çêkirina mirova ye, çêkirina welatê pêz e, çêkirina fikrên pêşkeftinxwaz e. Boçî em neşiyon vê çêkin? Yanî axir ev e Li hemiya giringtir e ku em giringiyê pê bidin. Cenabê te dibêjî berî 20 sala ku ev tiştê vê gavê çi nebû, baştir bû li vê gavê. We. We yanî heke ma ev vê gavkiyê meselan ev ev nifşê berî me û ev êdî heke tu li gel wan jî riniya xwe re ew jî dibû te bêjî Belê belê ma ez gel hemiya riniştî me û ev ev boçûna zorbeya ye. Ev ev êdî ya me hemiya ye yanî ev e girifta me ye yanî bi rastî pirsgirêkeke hera mezin ya me ye. Ku em vê gavkê ev qutabî yê têne xwendina bilind, yê têne zankoyê gelek yanî em bêjin wek zanist, ne bes zanist jî hema xwe hels û kewtê wî ne dirist in yanî xwe riniştina wî ne dirist e. Riniştina wî wextê tu rîn te xwarê ne dirist e yanî hekû vê gavkê ez meselan ez mamosta me ez ê dersê didem ez dibînim hekû qutabiyekî neyê dirist rîn te xwarê bû min a nexweş e yanî. Yanî kartêkirinê li min bike ka ez di çawa dersê lê dikim. Yanî xwe rûniştina wan geleka neadirist e, hels û kewtê wan neadirist e. Yanî ev em bêjin ev rêz hekû em bêjin qutabiyek rêzê li mamosta digirî ne mena wê ew e rêzê li kesekî digirîtin, mirovekî digirîtin, hindek qat û rîbata digirîtin ne. Rêzê li zanistî digirîtin, zanist e. Qesta ew nebû mamostayê wî. Bes me me eve nîne yanî ev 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 rêze û ev helsokewte û ev danûstandinê di me ne disaxile min ji ber hindê jî dê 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 sehkeyê zanko neşêtin yanî çend pêkolê jî biketin yanî wek nimûne ez dibêjim heko ez diçim serê salê An wextê sala ewil ez hatibûm min dest dersa kirî min li astekê dîf astê xwe ew astê ez fêr bûyim û ew êdî min diviya li astekê bilind dest pê bikem û dersê bêjim û em ew êdî xwe menhecê xwe destnîşan kem û dî biçim. Bes fayde nekir. Ez sal bo salê naguncît. Naguncît. Ez sal bo salê ez sal bo salê hatime xwarê. Hatime xwarê. Yanî ev xwe Ez vê gavkê mesela. Pêş bikevî pîte. Bilindtir lê vê. Bo min xweş e mesela vê gavkê qutabiyê min danûstandinê digel min biket, pirsyara ji min biketin. Wan pirsyara ji min biketin ku ez wextê ez ez rawestim, ez biçime mal bersivê bigerîm. Bes me ew nîne. Me ew nîne. Yanî hindî ez têmê ez yanî ez wisa bo dersê şerh dikem û wisa ew êdî dikem û pêkolê dikem ku tê bigehît û dîf ewawîl, dîf ez xwe tînime astê wî heta pîçekê wî tê bigehînim. Dîv babet. Yanî yanî bo nimûne heke ez bijim qutabiyê me hemî li wî astî bin, astê wê zankoyê bîtin û wek zanist, wek ilim yê yê berhev bîtin. Ez dibêjim meselen ez dersa xwe ya ya wê salê. Ku şîna ez sedased bidemê yanî ku ez dê wî wextî şêm sedased wê dersê demê. Bes heke li wî astî nebîtin bawer bike hende ca ez 140 jî neşim gehîn wê. 140 jî ez neşim gehîn wê. Ji ber hindê jî me jî yanî ma wek mamosta jî me bo me jî arêşeka mezin e. Bo me jî arêşeka mezin e. Em jî viga bikê li hindek çareseriyê digerîn em çawa serederiyê gel qutabiya bikin. Rewşa vê gavê bikin. Vê rewşê bikin bi şêweyekê giştî. Ev bo me rastî girifteka mezin e. Yanî heke ez yanî bi şêweyekê dî ez bêjim bi zanayî ez bêjim. Yanî çiqê duwê an liqê duwê ji pirsyara te bersivayê bidem ez dibêjim ev qutabiyê me ev vê gavkê li zankoyê ev têne wergirtin. Ez behsê meselen hindek beşa nakim ev beşê em bêjin yê dixtoriyê ne an yê evê dê ne belkî ew şêweyekê dî bin çike ez rewşa wan nizanim bes ez zanistê mirovayetiye zanistê em bêjin civaknasiye yê siyasetê ne yê ev ne ez behsê vana bikim ez dibêjim ev qutabiyê têne wergirtin 125 heqê wan li zankoyê bêne wergirtin sada yê 75 heqê wan zanko nîne. Çi şêweyekî nabît ew li zankoyê bêne wergirtin. Ez ev ev e Boçûna ev e boçûnê min e ev e jî ez wek ezmûn dibêjim û çinkî heke ev 25 e ev 25 sedê têne wergirtin. Dirist bêne wergirtin. Dirist bêne wergirtin dê kartêkirina wan bo paşerojê gelek mezintir bîtin Şiya ku tu vê gavkê 100% derkevin. Şîna bila biştir. 100% wê derkevî çi gorankarî nînin belkû ber û vajî. Çinkî ev astê nizim yê qutabiya bi şêweyekî giştî kartêkirinê li wan 125 zîrek jî diket. Zor giring e. Doktor. Kartêkirineka mezin li wan jî diketin. Astê wan jî tîn te xwe. Tîn te xwe. Çimku dibînî tin pilawî çend e û bînî êdî pilawî çend e. Yanî nabînî ferqiya navbeyna zanistê de tê te kirin wekî yekê hatiye wergirtin. Doktor. Ji gelek xwendkaran me pisyar kir heqîqet çi bi rêka peywendiyan jî bi rûniştinê di wa de zorbeya wan e nabêjim hemiya wisa diyar kin ku zanko bûye cihê wekû nîmçe bên vedanekê li mal bi revît çi şûl û nevêt biket yê hatiye wêrê zorbeya wan e û gelekê ji wan jî yê hatîne wêrê xwe nimayîş bikin yanî Çi bi cil û bergî bî, çi bi ser û ruxsarê xwe gorankarî tê de kiribin, çi bi trombêla xwe bî, çi bi xwe bi hatin û çûna xwe bî. Yanî min heta vî astî nezanî rastî, bes wisa bi me hate diyarkirin ku zorbeya eva kesên ku têne vêrê bijinê zankoyê dixwînin, ev xale li dev gelek mirova hene. Cenabê te çi dibêjî? Zanko bo van xale hatiye danan bo erda hindek tişta ye yan jî hîn xeletê digehin gelê qutabî û xwendkara zanko bo ev ya me vê gavê gotî. Bica bi rastî zanko jî beşeke ji civakê. Belê. Me bivê done bi zanko beşekê biçîke ji civakê. Û civaka me yanî mixabin çavlêkirin ya zal e. Ya zal e hemî bo ara da. Yanî qutabî em dibêjin şeşê amadeyê xilas kir. Heku şeşê amadeyê xilas kir teb'an ew dizanîtin hevalê tu yê berî wî yê te ew dî ka zankoyê çawa ye. Şewlîka berî biçite zankoyê dê te wergirtin, berî biçit dê biçite dê babet xwe vitibû min seyarekê bikirî. Ez çûme zankoyê. Ez zankoyê vitibû min seyarekê kirî û ez neçim bi refa û nizanim çi û ew dî bêm û biçim û hevalet min hemî seyareyê te hîn û vê telefona min ya hosa bît û vê cilkê min ya hosa bîtin û ew dî heke wisa nebîtin ez naçim yanî ev ev çavlêkirine bi rastî Gelek diyardeyê diyet yet em bêjin yet civakî yet hen yet seqetin yet kirêtin ne yet canin ne yet ewêdî bes bo zankoyê eve dest nadetin bi rastî bo zankoyê eve karesat e yanî karesateka mezin e rast e meselen dewam ez dibêjim dewama zankoyê saet ders saet neh dest pê diket bawer bike lazim e tu saet heşt û nîv biçî heta tu pişê biçe zankoyê ve ji ber qerebalixa seyara. Û tu lê çiye zankoyê ve xwe cihek nîne tu. Hemî trombêlê dilawen bes eqil. Bes eqil bi rastî yê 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 sade ye. Dîf wê trombêla nî nîne. Ne ne ne. Me me bi rastî ev e girifteka ya ya herî mezin e. Ev çavlêkirine û ev diyarda xwe nîşandan. Xwe wisa nîşa xelkî bidet ku ez î bi cilkê dixwe, bi pels û kewtê dixwe û ka û çi tişte me hey. Belê belê destê min da ez tacom ez ewê dî ez eve me. Bes eve hemî li ser hesaba. Ser kîsê eqlî ye û eqil paş vetmînîtin û zanist taban zanist husa husa welê têtin wekî vê gavê em em bînin ku bê yê bêbihatirîn tişt li welatê me li erdê me rastî vê gavê zanist e. Zor can. Doktor, vebûna zankoyên em bijîn yên ehlî çimku Xwendkar qutabî parey det ku da em bêjin qonaxa derbas bît ka çar qonax in û şeş qonax in û çend in. Bêjîtin zorbeya wayan hemî vêtin pila serkeftinê bi dest xwe ve bînin. Qonaxekê biçîte qonaxa dî heta dîmayê bawernamê wergirît. Di vî haletî de çend kartêkirina xwe li zankoa hikûmî bûye ku ewa ku Tu tiştê kabrayekî pila wî ya dirist nebû, ewî saqit key tu neçûye qonaxeka dî û hîç kêşe jî vê çênebît, vê çênebît bes kabrayê dî parê xwe yê dayî. Bîtin kes neşêt wê zankoyê wî saqit ket. Xwe keriyê zîrek jî nebîtin. Çend kartêkirina xwe ya zanistî di vî mecalî de bûye bi vê egerê. Ev xwe wekî em bêjîn kêbirkê yan jî minafese tiştekî yê saxlem e, yê dirist e, yê dirist e. Vêt hebît. Vêt hebîtin bes armanc ew bîtin bo pêşkeftinê bît, bo pilêt bilindtir bîtin. Bes li welatê me bi rastî em negeştine wî astî ku em bêjîn em kêbirkêyekê saxlem gel pitir bi dest înana zanistî bikeyin û pêşkeftinê bikeyin edî. Ev ev wek layanek, ev li welatê Ewropî, li welatê pêşkeftî ya hey. Bes ne bi vî şêwey wekî li Kurdistan. Yanî zankoyê em bêjin yê ehlî li welatê pêşkeftî kêmtir in rastî. Kêmtir in ji zankoyê yê hikûmetê yanî. Lazim e yanî em bêjin karê erkê hikûmetê ew e Delîveyê xwendinê bidete hemî hawlatiya wek êk. Eva karê erkê hikûmetê ye, eva erkê wê ye. Û vê hikûmet pêkolê biket di nav civakê de, di nav civakê de du du texêt an jî du civakê cuda çênebin. Û mixabin ev tiştekî li Kurdistanê Vê gavê çê bû hema bû wekî gotî fexr û şanazî ve kurê min kiça min filan zankoyê dixwînî. Ev e ev e bêşik kartêkirinê diketin ser civakî diketin ser van em dijîn diyar dêt xwenîşandana xelk qutabî û û civakê û û çawa helsokevtê gelê ku didikin û ev dî ev e kartêkirineka geleka mezin ya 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 li me diketin ya em bijîn du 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 civaka an jî du texêt yê çêkirîn paralel jî ne wekî yek. Sadasad ne wekî yek in paralel in dijî yek in ê ku du qebîl nakin û armancê wan jî ne wekî yek in bêşik. Wextî bi rastî dê giriftê mezin çêbin. Belkî vê gavê ne. Em vê gavê sehkeniyê ne. Bes tu sehke çend salekê dî. Çend salekê dî sehke em nabêjin cîlek jî gelek e bes em bêjin 15 sale dî deh sale dî dê sehkê dê kartêkirineka mezin rastî li ser civakê ket şêweyekê giştî. Ev e ev e hindek diyarde ne bi rastî pêwîst bû ne li vê ne bi vî qewarey bane. Ne bi vî qewarey bane û ne bi vê hejmarê bane. Heke heke hebane jî astê zanistî de bane. Destnîşankirî ban û pêngavê to dirist hat bane havêtin. Ema bi şêweyekî giştî ev hejmara hinda mezin ya zankoya ne ya saxlem e. Kurdistanê ne ya saxlem e. Yanî em sehkênê meselen heke ez ez bajarê Berlînê werbigirim wek bajarekê mezin yê bajarekê mezin e nêzîkî 4 milyon kesa lê dijîn. Ji bilî ew hejmara mezin ya dewr û berê tu yê sê zankoyê dileyên. Sê zanko bû 4 milyon e. Sê zanko. Baş e vega em dibêjin Herêma Kurdistanê em zanko. Bajarê Dihokê bi tenê. Bajarê Dihokê em werbigirîn çend sed hezar e? 600 e? Bila milyonek. Bila milyonek bîtin. Ev hejmara hinda mezin ya zankoya rastî gelek e. Ev li ser kîsê zanistî ye. Ser kîsê em bêjîn kualîtî ye, new'iyetê ye. Ser kîsê welat avakirinê ye. Ser kîsê welat avakirinê ye jî. Û bila yanî wekî berê hene ma nimûna Iraqê werbigirîn ya ya salê heftê ya heştê yanî li Iraqê çend zanko hebûn. Gel Kurdistanê çend zanko hebûn em dibêjîn êkî li Kurdistanê hebû li Silêmaniyê bû paşê îna Hewlêrê, Selaheddîn, êkî li Mîsilê hebû, li Bexda hebû, li Besra hebû. Ev ev zankoya hebûn piştî hingî hindek hindek bajarê dî hindek çêbûn. Û wî wextî jî astê zankoyê an jî astê xwendina bilind û astê perwerdê jî yanî perwerda em bijîn ya Iraqê ya salet heftê ya û heştê ya kêbirkê gel dewletê sosyalistî dikir. Û vê gavê em kêbirkê gel kê dikin? Em nizanim gel Somalê dikin, nizanim gel kî dikin xwe yanî nizanim e. Vêca bo xwendina bilind jî me xwendina bilind çi ye? Xwendina bilind her verêja em bijîn perwerdê ye. Belê belê ew esas e. Ew ew dê te xwendina bilind û dê em dijîn dê verêj ev e bî ewa ewa em bînîn. Doktor demê min hinde heval bijin demê te hinde rastî min hez kir ez pitiriya demî digel cenabê te bim. Zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Spas bi we jî. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz zor zor spas bi we ku hûn jî bîner û guhdarên me bûn. Heta em hûn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.